Derbarê vê mijarê di gotûbêjekê digel berêz Doktor Hawar Nêrweyî, mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî ji stûdiyên me li Duhokê bikin. Doktor, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Doktor, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di dawî çavpêkeftina xwe de di axiftinekê de dibêjîtin ku şerekê nû li navçeyê dest pê kiriye, Herêma Kurdistanê jî yanî dûr niye, beder niye ji agirê vî şereyê. Pisyar eve ye, pêwîst e di van peresendinên ku li Rojhilata Naverast û taybet li Iraqê û Sûriyeyê dirûst bûyne Herêma Kurdistanê çawa serederiyê digel vê peresendinê biketin? Belê. Belê gelek spas bo evê derfetê silav û rêzê min û bîner û bîserê Kurdistan 24 bin. Belê bi boçûna min ev daxuyaniya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî bi boçûna min ya ya dîrasetkirî bûye ev boçûne û demeke Ev ev boçûne li dûr rayedarê giştî yan jî ew ê bispor di di pêwendiyê navdewletî yan jî taybet fokusa we li ser Rojhilata Naverast ev boçûne diyar kiriye. Dema dema şerê Îsraîl û Hemas dest pê bû û berev qonaxê dîtir ve çûyî teban gihişte wê qonaxê ke fiilen boçûna wisa bihête saha siyasiya navdewletî bi taybet bo Pirsê Rojhilata Naverast ke fiilen ihtimalê zorê tey ke sîstemê siyasî hindek dewleta bikevte li jêr miadile miadile de gorankariya de yan jî heta radeyekê bihête egerê wê çendê jî ke hilweşana hindek sîstemê siyasî yê welatê di Rojhilata Naverast de. Belê bêguman bi boçûna min niha Rojhilata Naverast di qonaxa xwe ya herî metirsî de ye bi taybet Iraq û hindek deverê dîtir dema Berjewendiyê di stratejî yê dirêjxayenê di Emrîka û Brîtanya bi taybet li Derya Sor û Kendava Farsî kefiyet metirsiyê de, bêguman evan jî evan dewletê zilhêj dê wê wê helwîst wê helwîst hebîtin. Ev helwîstê niha ew ê Emrîka em dibînin di Iraqê de êkî ji wan karvedanan e ku em şên helsengandineka giştgîr bo bo paşeroja Iraqê bikin ku fiilen paşeroja Iraqê Bo hebûna xakeka êkgirtî, serwerdê û siyadeka êkgirtî di metirsiyê de bîtin. Zor baş e. Doktor derbareyê civîna evro ya Parlemanê Iraqê ku biryar demjimêr 5 kom bibîtin, wî babetê sala 2020 careka din gengeşe bikin ku hêzên biyanî taybet mebesta wan Emrîka ye ku di nava Iraqê de nemînîtin. Hin di wê baweriyê de ne ku layanên siyasî li Iraqî Bi wêrekî vê biryarê cêbecê bikin, hêzên biyanî di nava Iraqê de nemînin û pirsyareka din eger hêzên biyanî taybet Amerîka di Iraqê de nemînin yanî çarenivîsa Iraqê ber bi kî ve diçîtin? Belê. Bo pirsa êkê Kek Ebas, carê xisûletê sîstemê perlemanî hindek taybetmendiyê dixwe yê tey. Dema dema pêşniyarek diçîte di perlemanî de Li gorî wajiya hindek hindek endam perlemane ewa niha di Iraq perleman Iraqê de çêdibîtin bes bo gengeşe munaqişe ye û di heman dem de piştî ke gengeşe munaqişe hate kirin ihtimale zor e piştî fetreka dîtib kevîte warê dengdanê de û eger du li ser sê denga ev ev pêşniyare pesend kir hingî wê bibîte pêşniyarek anku bibîte yasayek bo cêbecêkirina wê û em hemî dizanî jî ke sulta deselata perlemanî deselateka cêbecêkar nîne belku deselata cêbecêkar hikûmet e û hikûmet pêwîst e evê yasa yan evê pêşniyarê cêbecê biketin. Bo babetê cêbecêkirinê jî hikûmet hikûmeta Iraqa federal bi boçûna min ser hinde rêçka ava bûye bi taybet li destûrê 2005 ke bo Iraqê hatiye dariştin Gelek mercê esasê danay ke fiilen Iraq û sîstemê perlemanî ne babeteke bibîte babeteke zorîne û kemîne ke zorîna deng dabû merşruekê fiilen hikûmet cêbecê bike. Nexêr wesa nîne. Em ji bîr nekin mewzûê şeraket û mewzûê hevsengiyê babetekî herî giring û hestiyar e di destûrê Iraqê de û eger em bihên pirsa wê çendî ji bikin ke sê pêkhatê esas di Iraqê de şerîk in bo vê pirsê de bi taybet dema dema Kurd û û sunniyet ereb evê pêşniyarê wajo nekin endam parleman bo nimûne heta di serastê hikûmetê jî gel vê çendê nînin ku elesas ra vekêşana hêzê di hevpeymana di Iraqê de ramana wê çendê ye ke aya hikûmeta federal di şiyan de heye. Bi hebûna nîzameka zorîne ya Şîe fiilen ev ê biryarê cêbecê bikin di sulta cêbecêkar de. Bi boçûna min dê ya bi zehmet bîtin çawan li 2020 ê neşiyan ev ê ev ê projeyê di hikûmetê de cêbecê bikin. Niha jî bar nakem hikûmeta federal ev ê cêbecê biket. Eger hat û bibîte yasa jî bîte pêşniyar jî bête hikûmetê de. Ya dî bi boçûna min Iraq niha serûbendê Iraqê ya ya wê çendê naxwazit ku fiilen bihête wê qonaxê ku hevpeymanan Iraqê cê bihêlin. Bi boçûna min Iraq û emniyeta Iraqê, istiqrara siyasî ya Iraqê ya ne istiqrar e ya ne cêgîr e û hebûna evan evan hêza bi taybet jî yê rawêjkar serastê Iraqê zor zor pêtiviyeka zerûrî ye bo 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 welatê li piştî şer, bo komelgehê li piştî şer Bê guman gelek gelek girîngiya xwe heke pêwîste muesesatên hikûmetê hêdî hêdî bihêne avakirin ser ser eqiliyeteka aştî û û û ya ji hemiya girîngtirê jî êtir wa karakterê avakirina welatî bibîte pirseka geleka giring ku dibînin fiilen Iraqa 2003 heta niha ev tişte nehatiye warê cêbecêkirinê de. Zor baş e. Doktor yanî derxistin û xwevekişana hêzên biyanî taybet Amerîka li Iraqê ziyatır Daxwaz û heza grûpên çekdar û milîşyayan e. Yanî milîşya dikarin vê biryara xwe yan vê heza xwe cêbecê bikin di Iraqê de yan lianê tenfîziyê cêbecêkar ku hikûmet e milkecî vê yekê bikin? Belê. Xwe tebî em du tişta lêk cuda bikin kek Ebas. Yek ya daxwaziya evan grûp û milîşyayê cuda cuda çi ye bi merema vekêşana hêzên biyanî? Aya merem ew e bi temamî yanî heta misteşar û rawêjkarê serastê serbazî jî xwe vekêşin yan jî bi tenê hêza serbazî ye. Bi biçûna min eger bigihîte wê qenaetê jî ke hikûmeta federal bi wê biryarê cêbecê biketin jî dîsan wê ramanê nagehînîte ku bi temamî babetê hemahengî û hevkariya hêza serbazî hevpeymanan gel hikûmeta Iraqê bi dimahî bihêtin. Çunke me divêt û nevête mewzûê Emrîka û bi taybet hevpeymanê Emrîka di Iraqê de pirseka ne ya demkurt e yan jî ya mamnawend e belku pirseka demdirêj e, pirseka Demdirêja stratejî ye. Bi wê ramanê ye ke eger rêjeyeke here here ya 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 mamnawend ya jî ya kêm jî ya hêza serbazî xwe seh biket Iraqê de bes di heman dem de ew babe ew hêzên ku taybet in bo bo mesela istişarî bi boçûna min di Iraqê de mînin çunke Iraq bi temamî bi boçûna min cêwaz e digel Efxanistana ku Amerîka bi temamî radestî Talibanê kirî. Iraq dûrgeheka geleka giring e stratejî ye. Iraq yek ji wan dewletên herî herî zilhêz e bo dabînkirina taqa wize bi taybet neft û gaz. Zor baş e. Doktor, Nivîsîngeha Ragihandina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê evro daxuaniyek belav kiriye ku dibêje çend malper û peycekên navxweyî hewl daye ku daxuanî û ew heqîqeta ku Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê rewşê behs kiriye, yanî berovajî bikin, xirab bikin, xelkî bi şêweyekî dîke têbigihînin. Pirsyar lêre ev ye taybet sebaret yanî qewareya destûriya Herêma Kurdistanê. Baş e eger di sibê rojê de qewareya destûriya Herêma Kurdistanê kefte xeteriyatê de, kefte metirsiyê de yanî di berjewendiya kî de ye? Baş e ew layanên ku tamezûyî têkçûna qewareya siyasî Herêma Kurdistanê ye, sibehî karîgerî li ser wanan jî dirust nabîtin. Di heman dem de ku qewareya siyasî Herêma Kurdistanê tu jî zanî doktor hemîşe pêgeheka giring heye di mehfelên nêvdewletî de, di kor û kombûnan de, li ser astê welatên zilhêz bi giringî temaşeyê qewareya destûriya Herêma Kurdistanê dikin. Belê. Bi boçûna min mewzûê qeware siyasî Herêma Kurdistanê yanî û bi taybet Eger eger fokusa me li ser berêz serokê hikûmetê bîtin kes wekî bila em raşka bîn gel komelgeha xwe gel xelkê xwe yê Herêma Kurdistanê. Yanî kes wekî serokê hikûmetê Herêma Kurdistanê bi taybet bi taybet tehdîdkir jî kabîne nehiya hikûmeta Herêma Kurdistanê zor dakokî li ser vê çendê nekiriye ku fiilen ev qewarê siyasî Herêma Kurdistanê bihête parastinê. Û hemî îmkaniyat û ew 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 wesîlet li ber dest jî xerc kirine, mesref kirine, hemî enerjî jî serf kirine vê çendê de jî ku fiilen ev qeware bihête parastin û dakokî li ser parastina wê jî kirine û çi pêwîst jî bîtin bi qurbanîdanê de jî. Zor zor bû rawişkarane ev mijare rayedarê hikûmraniya hikûmeta Herêma Kurdistanê îşare pê kiriye. Yanî kes neşid xwe haşa li vê çendê biketin. Dehan daxuyaniya cida cida yê serokatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê mehfelê navdewletî de li ser astên navxwe di eleqat û peywendî gel ehzabê siyasî bi taybet xwe zor zor bi raşkawane ev babete kiriye babetekê ewlewî babetekê derece êk Bo pirsa pirsgirêkê di herêmê bi taybet bo parastina qewarê siyasî Herêma Kurdistanê. Ya dî bi biçûna min êk ji meremê di here serekî yê yê grûpê çekdarê di yasa derçû bi taybet di nav Hecd Şe'bî de êk ji xeyalê di here serekî yê wan ew e ku elesas zextê li ser hikûmeta Iraqê dikin ku hêzê di hevpeymanan xwe sehb bikin ew e ku eger hat û hevpeymanan Xwe li Iraqê seheb bikin û bi taybet li Herêma Kurdistanê ewan çawa hez bikin ew wesa bixwazin jî zextê li ser Herêma Kurdistanê dirist bikin heta bo nehêlana bo nehêlana qewarê siyasî Herêma Kurdistanê. Pêdagiriya hikûmet serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ew kesên ku di nav xwe Herêma Kurdistanê de ne hew awazin digel wan grûpan. Herêma Kurdistanê û Iraqê ramana wê çendê dike ku fiilen ev qewarê siyasî bihête parastin. Doktor eger kurtî ew kesên ku di nav xwe Herêma Kurdistanê de ne hev awazin digel wan grûpan ji bo têkçûna qewara siyasî Herêma Kurdistanê. Yanî têrwanîna we çi ye li ser hizr û nerînên wan, li ser hewl û pêkolên wan? Bes eger kurtî bîtin. Xwe mixabinî ve, mixabinî ve, zor zor mixabinî ve. Yanî Li 92yê bi taybet li 2003 heta niha mefrûz bû layenê siyasiyê di Kurdistanê hemî pêkve hemaheng ban, hevgirtî ban bo parastina evê qewara siyasî Herêma Kurdistanê û ewê di vî şêwaze dihên bo meremê di xwe taybetê şexsî û hizbî gotarê serkirdatiya siyasî berûba jî dikin. Fiilen bi biçûna min merema wan neya dirist e, xeyala wan neya dirist e. Eger merem ya dirist jî nebît fiilen ihtimalê te jî dehan cûrê di boçûnê dîtir jî hebe jî fiilen bo bo ji navbirina evê qewarê siyasî herêma. Yani ew kesê vî şiklî dihên helsangandinê bo qewarê siyasî herêma Kurdistanê bi boçûna min zor zor wazih e ew ew in ew ê li dijî qewarê siyasî herêma Kurdistanê kar dikin digel grûp û grûp û layenê cida cida ew ê ku fiilen hewl dem bizavê dikin ku ku ev qewarê siyasî herêma Kurdistanê bihête hilweşandinê. Temam. Doktor Hawar Nêrweyî, mamostayê zanîngeh û şirovekarê siyasî ji stûdiyê me li Dihokê digel me bû. Gelekî spas doktor hîn here bin.